Ji komîn û navendên tenduristiyê bigire heya mal û deverên gundewarî, jinên li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê pêşengtiya hewldanên hişyarkirina tenduristiyê dikin. Ji rêveberên Nexweşxaneya Giştî ya Qamişlo, Meysa Matar diyar kir ku rola jinan di civakê de nikare bi demek an cihekî diyarkirî ve were sînordarkirin. Li Bakur Rojhilatê Sûriyê jin di demên belavbûna nexweşiyên demsalî de roleke girîng di parastina tenduristiya giştî de dilîzin. Jin bi awayekî çalak beşdarî kampanyaya hişyarkirinê yên li bajar û deverên gundewarî ji bo tenduristiya giştî dibin. Ji rêveberên Nexweşxaneya Giştî ya Qamişlo, Meysa Matar diyar kir ku rola jinan di civakê de nikare bi demek an cihek diyarkirî ve were sînordarkirin û got, Di ragihandina agahdariya rast û xurtkirina tevgerên pêşîlêgirtinê de jin roleke sereke dilîzin. Jin di hundirê malê de bi bilindkirina hişmendiya di navbera zarok û endamên malbatên xwe de xeta yekem a parastinê pêk tînin. Meysa Matar da zanîn ku înfluenza di vê demsalê salê de bi awayekî xwezayî belav dibe û wiha domand, Ev nexweşîn nexweşîneke demsalî û xwezayî ye. Nemaze li herêma me ku guherînên tûj ê navawayê di navbera germ û sermayê de çêdibin. Lê belê dibe ku beden hîn amade nebe ku xwe biguncîne bi van guherînên avhewayê. Ev dibe sedema belavbûna bilez a nexweşiyê di nav mirovan de ji ber qerebalixiyê. Ev xwezaya demsalî ya nexweşînê hewce dike ku hewldanên hişyarî û pêşîlêgirtinê zêde bibin da ku belavbûna bûyeran sînordar bikin û tenduristiya giştî biparêzin. Ev rewş ne tenê bi deverên giştî ve sînordar e, hawîrdorê malê jî vedihewîne. Meysa Matar destnîşan kir ku belavbûna bilez ne hewceyek û xeteriyek awarte be û nirxandinên xwe wiha bi dawî kir, Hin gotûgotên ku li ser mirin an rewşên giran belav dibin, dibe ku ne rast bin. Navend û nexweşxane di bin kontrolê de ne û rewşa giştî aram e. Ev çanda parastinê û hesta ewlehiyê di nav civakê de xurt dike. Hişyarî di hemû waran de hêmaneke bingehîn e.